Weke yê strana dibêje Efrîn Efrîna me ye. Îşallah Efrîn Efrîna me ye Qeweta Xwedê û Pêxember Malka Ordeqan herê mîratê piştika wî bişkê kezeba wî devê wî re derkevê Rebbî jinkayê bimênê jinbî xulamê wî mehr kê. Kes mehr neke ji xulamê wî pê ve. Ez hêvî ji Xwedê û Pêxember dikim vê Remezana şerîf dikim malka wî herê mîratê qolinca Tirkî bikevê ser dilê wî de lotin nedê. Heft agir bi xanîkê wî kevin me heqê wî li me heye ku herê xort û keçê me di Efrînê de bikuje û bêje Efrîn Efrîna min e. Ji roja Xwedê dinya ava kiriye Efrîn ya Sûriyê û heta weke îro. Malka wî herê mîratê, piştka wî bişkê me em bêjin çi em hewkar in. Dewleteke mezin e û em hew em hew çara me digihê de îşallah Xwedê bi dest ve nayêne. Bi qeweta Xwedê û pêxember Xwedê bi dest ve nayêne û Xwedê bi dest me ve ênê û îşallah Efrînê vegerê weke berê bi hemeta Xwedê û xorta. Xort û keçê vî wextî em hêviya xwe ji Xwedê û pêxemberê Xwedê dikin. Xwedê Teala malka wî bê mîratê û Efrîn vegerê we cihê xwe. Ev xort û keçê me Xwedê Teala wa bistirêne û hefz û stara Xwedê ser we bê. Xwedê Teala seroke me bidê berdan malka wî herê mîratê derê hebs û zîndana li hebsiya vebê. Em hêvî ji Xwedê dikin. Navê min Letîfa ye, ez ji Tilcemanê me, Tilceman gundê bav û bapîrê min e û em vê heraka hinê me divî bû ev Erdogan wê misilitî Koban û Efrînê wa bûyî Xwedê Tealayî bidê erdê heyf û 300 mixabin aha va zeytûna darê zeytûnayî Efrînê ku vî dijminê pîs ku ketî tê de û ji destê Te'b û keda wa û rezîliya wa û zarokê wa û xûna wa hemû û pîreka qetil dike, zaroka qetil dike, wa wa hemû qesif dike, hemû hemû baz dabû wê rojê çûbûne bin zeytûna, çadir didane dora xwe, çiwal didane buhara xwe, digo xwe hîmata xwe çiwala dikirin, buhara zeytûnê xwe da. Zeytûnê wa hemû Ji bin destê wa derxistin û hemû qetil kirin û hemû mihacir kirin û hemû bi çol û çiya ê xistin. Ma we Xwedê Tealayî bidê erdê. Wela Erdogan em mehfa Kurda anî. Ma ev çi dawê li me dikî? Ma ne ti dawa wî li me nîne. Ti dawa wî li Kurda nîne heta halo li Kurda dikî. Vêca Xwedê Teala heme wî bidê erdê. Em wî dîwarê Efrînê şermezar dikin û Erdogan bela xwe ji me navekê heta heta dilopek xûn di laşê wî de heye. Lê dilopek heta xûn di laşê me de jî heye, em dev ji Efrîna xwe naberdin.